Bîneran, wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a û wekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Hakim Serhan Silêvaneyî endamê Lijna Darayî li Parlemanê Iraqê. Anehiya Xwedê ev rû kedê babetê me li ser wê çendî bîtin û pesendkirina budca Iraqê ya hikûmeta Iraqa Federal û teman dem de diyarkirina behra Herêma Kurdistanê di vê budcê de ku bi rêja 17 sedê bo Herêma Kurdistanê hate pesendkirin. Em dê behsê vê çendî kin ka ev 17 sedê çawa hate pesendkirin, kî rêgir bû beramber 17 sedê pesendkirina budcê bo hikûmeta Herêma Kurdistanê û teman dem de çawa ev 17 sedê dê bo me hête hinartin û dê bi ser çend qonaxa bît yan jî her nahête hinartin û dê wekî sala 2014 lê hêt ku heta vê gavê çarenivîsê budca sala 2014 neyê diyare û anehiya Xwedê dê mamosta jî pitir ronkirinê dide ser wê çendê. Ev pisyare û çendî pisyarên diyên wekî va dê ji mêvanê me yê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wa ji ma re ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebî digihîte mamostayî. Mamosta Serhan destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor spas muhterem. Zor zor spas. Mamostayê min em dê li wê çendî dest pêkeyn. Zor zor spas. Bêjî heger cenabê te bi me ronkirinek danaba ser ka budca hikûmeta Iraqa Federal ya sala 2016 çawa hate pesendkirin. Belê em destpêkê em dê bêjin em ê îşaretê din dahatiyê wan Belê. û xerciyê wan û ecza ketî li Belê. budcê de. Heqîqet ev sal e bo 2016 li efû 2016 dahatiyê petrolê 69 trilyon dînarê Iraqî ne و dahatiyê neyê neftî 12 trilyonin gujmê neftî û xêr neftî dibit 81 trilyon dînarê Iraqî. Ev dahatiyê 2016 ye. Xercî an ku nefaqat, nefaqatê înfaq el-hukûmî 105 trilyon dînarê Iraqî ne. Eger em berê xwe bidinê 105 trilyon dînarê Iraqî û 81 trilyon dahatî mana wê ew e ecza ketît bo cê de bo 2016 24 trilyon dînarê Iraqî ne. Ev dahatî petrolê jî û hatî hesêbkirin nerxê bermîlekê 45 dolara و hatî damezrandin ser vî esasî و em evroket bînin nerxê petrolê li bajarê cîhanî و gehiştî 37 36 mana wê ev eczek petir dê peyda bitir Iraqa federal ser vî esasî yanî heqîqet Iraq noket ezmeke qeyraneke aborî gelek mezin e. Em ê tişên bêjin bo xelkê xwe budce 2016 bêjniyê bes bo moçane ku bişên moça dabaş bikin sefermanbere و Iraq pêdiviye ev sale rojane 2016 li efû rojane 118 milyon dolarê Emrîkî bikevite di xezîna Iraqê de ku da bişêt bo mawê heyvekê moçê fermanberê dixwe bidin. Yani bo salekê bi 51 trilyon bes ev e bo moçane و her heyvana digehet teqrîben 3 milyar dolar pêdivî Iraq peyda kir da bişêt moçê fermanbera bidin. Evet geliyê Herêma Kurdistanê jî Pêk ve ye belê. Belê, zor baş. Mamosta gelek cara amaje bi wê çendê çin hindek em bêjîn layan yan kesanên em bêjîn girêdayî babetê budcê ve û heta dîmayê aborînas û heta dîmayê dibêjin madem hikûmeta Iraqê berî hatina sala nû budce pesend kir ev e amajeyeka baş e bo yekê ku sala dahatî dê ji sala borî baştir bîtin çi nebît hate pesendkirin û berî wextê xwe cenabê te çi dibêjî? Ev e tenê şekiliyatin yan jî hate pesendkirin û dê tiştekê fe'lî bîtin Nexêr. dê hemer çi nebî dê moçe hebin. Nexêr ku ev budce budce textîtî ye. Budce yanî texmînî ye. Ema tiştek berdestî nîne. Nexêr, nexêr berdestî ne. Heta nû kem negehişte 2016 ku der berdestê me hebin. 2015 hikûmeta Iraqa Federal cêbecê nekire. Yani me pirsiyar kir ji wezîrê darayî باعتبار وەزیرێکی مختصە گوتی 40 سەدی. 2015 yanî ev sal e me cêbecê nekirine. Çimkî dahatî nîne. Bêje ji ber hindê ez dibêjim wa ev ê şehreza baş zanin di aborî de ku ev e textît e, ev e texmîn e, ev e ne heqîqî ye. Tu dê çawa nerxê petrolê bi 45 dolara dênê nûke bi 37 tê firotinê. Yanî tesewir bike çend ferq e. Ji ber vê çendê ev e heqîqet nîne, ev e textît e wek min gotî û texmîn e. Em dên ku pirsyara te ser 17 sedê me bersiv neda wê. 17 sedê piştî destûr hatî dananê li Iraqê 2005 heqîqet jimara xelkê Kurdistanê herêmê ji bo ji bujmê ê nifûsa Iraqê derket 17 sedê. Ser vî esasî, ser vî binyatî hat dananê ku musteheqatê Herêma Kurdistanê ji dahatî Iraqê 17 sedî ye û ev e bî ev rêkeftin bî resmî we me dît yanî 2006 û heftê heta em gehiştin 2014 musteheqatê Herêmê 17 sedî ne ew ji zivirit ku nifûsa Herêma Kurdistanê ji mecmû'ê Iraqê 17 sedî ye ser vî esasî ev e danan. Zor can e. Ez bawerê me cenabê te jî agahdar e. Sala 2006 û heta vê gavê jî rast e 17 sedê wekû jimare tê de danan. Bes ez bawer nakim çimku gelek cara heriş endamên lijna darayên Perlemanê Iraqê dihête guhilêbûn ku heta vê gavê carekî negehiştiye firêkirin 13 jî ji sedê. Yanî rast e 17 ye bes 13 ji sedê nebûye. Pisyar li vêrê çi dibêjîtin? Yanî 2006 heta vê gavê tu bêjî ev xelke zêdetir lê nehat. Kêmtir lê nehat, bavû texîrek nekeftê. Yanî te ew jî nefirê kir û te ne zêdetir jî lê kir, te ne kêmtir jî lê kir. Ekîd hewlên gelekên mezin hene bû kêmtir bûnê. Bes ma ev mirove zêdetir lê nayê. Yanî pisyareke xwe ferz ket. Ez bawerî me evê bêjî her kesekê li cadê jî dê bêje te 2006 û 5 heta vê gavê xelk gelek zêde bûye. Belê ekîd yanî mumkin e nûke li Kurdistanê em bibin 25 sedî. Belê. 25 sedî eger jimareyek bi heqîqî bêt evî bi kar bînit em 25 sedî ne و musteheqatê herêmê wek te gotî îşaret pê day gelek sala gehiştî dehê û yazdeh jî ne 13 ne 17 heva hemî zivirit bo hikûmeta Iraqa federal heqîqet hikûmeta Iraqa federal yanî nav hikûmeta em neşên bêjin hikûmeteke nav hikûmeta yani evan yasa muşkila me gel hikûmetê ne muşkila jimarê ya û hinde hatî hinde çûn de musteheqim muşkila me û arîşa me û kêşêt me gel Bexda yasayê cêbecê nakin. Hikûmeta Iraqê destûrî cêbecê nakin. Hikûmeta Iraqê yasayê cêbecê nakin. Gelek em em bizivrin em gelek işarete din destûrî işarete din yasayê belê ew yasa heqîqet cihê daxiye derma hikûmetek bihêz li Bexda peyda nebiye heta nûke ku van yasa ne tenha yasa bo cê 2015 an 13 an 12 nexêr hemî yasa gelek yasayê heyn Perlemanê Iraqê dengê serdayn û hatî belavkirinê bi cerîdêt êt fermî wê biya yasa heta nûke ewan ev yasa cêbecê nekirine ew ji zivirit stratejiya hikûmeta Iraqa federal stratejiyek nediyar e واضح nîne bo dîr ev jî heqîqet tedexulê siyasî êt iqlîmî êt nêzîkî Bexda gele tesîrê lê dikin و ev e zerarê gele digehînin xelkê Iraqê û şe'ba Iraqê ne bes em li Kurdistanê heqîqeten here Bexda bibîne here Besra here Nasiriyê Dîwaniyê heta nûke medresê wan yanî axin heta nûke axivin ev qeder para ev qeder dahatiyê petrolê yanî nerxê petrolê berî du sale sê sala gehişt 115 dolara ew dahatî hatî kî veçûwa kê bire kê diziye kê destê xwe dê nade ser heqîqeten heta nûke em wekû endamê perlemanî lijnêt fennî êt mutexassis wê çêgirîn berê negehiştine çi qonaxa negehiştine çi armanca çunkî ewan evêt evêt ku ev tişte dest wan de nahêlin kes destê xwe bidin. Zor mamosta em dehîne be ser pirsiyarên xwe û heman dem de dehîne ser rolê parlamentara jî lê kak Barzan ser hêlê em dê wergirin jê bigirin. Kak Barzan êvar baş. Êvarê to baştir kak Bulbul can. Serçav بۆ جەنابت دەستخۆش بۆ تەوەرەکە. زۆر زۆر سوپاس. هیوادارم تۆ بەردەوام بی سەر vê تەوەرەی هوسا. Zor zor spas kak Barzan. Bexêratinê mêwan tişt ekam. Zor zor spas. Bes mêvanê te ez mutabaê dikem yanî dibêjit hikûmetê Bexa bi navê hikûmetê Bexa nizanim. Min pisyarek bo cenabî wî û bo hemî ewê li Bexda. Hemî pêk ve bê ferq û cawazî. Baş e hûn çi dikin li wêrê? Baştir nîne hûn li Kurdistanê xizmeta xaka xwe yan xizmeta welatê xwe bikin û yan takê Kurd bikin bo we çêtir e yan jî yan jî hing bo pare û bo pila yan bo nav hing li wêrê. Çike ser axaftinê dijî yasa cêbecê naket Bexda. Madem yasa cêbecê naket sebeb çi ye hing li wêrê? Me divêt ev e bo me ron bike. Te ve dest xweş bo cenabê. Zor zor spas cenabê te. Me peywendiyek heye? Belê. Kî Bavê Ehmediyê var baş. Merhaba mamosta. Serçavên min zor zor spas. Xêr hatina doktorî Seyda dikem. Memnûnê te me Bavê Ehmedî. Kerem ke. Me pisyareka nisbet me xanenişînê herêmê. Belê. Evê diyasa evê tiyasayî hatiye xanenişînkirin. Belê. Evê bin 2002 de. Belê. Li Iraqê 2013 100 hezaran da bo xanenişîna li herêmê niha mesaf kirin. Belê. Yasa xanenişînî hate pesendkirin endam parlemanê mexbû mişarekê kitlî projeyê da vêrê heta vê gavê cîhbecîh nebûye. Ka bo me xanenişîna çi heye evê ratibekî 200,000 dînar û 20 sal 25 sal xizmet heye heta vê gavê em çi nînin ebed me tiştê nedîtiye. Ne ji vê hikmetê ne hikmeta Bexda. Belê memnûnê cenabê te me. Kak Celîl êvar baş. Elo baş î? Memnûnê te me. Zor spas kerem ke. Xêrhatina we dikim. Zor zor spas kerem ke Seydayê min. Me pisyara kidî bo berêzî. Fermo. Bo sirfêt heqarî ya yê xaniya. Belê. Lê hebit ev sale nîne. Belê. Babetî ve girêdayî nîne Kak Celîl. Ve mamosta ne rêveberê em bêjin silfêt eqarî ye memnûnê cenabê te me. Mamosta ez dê pisyara Kak Barzanî rengekî dî bîme cenabê te û ka tu dê çawa bersiv bidî. Cenabê te dibêjîtin perlemanê Iraq yan hikûmeta Iraqê hikûmeteke em bêjin ji nav çûye kesê hay ji kesê nîne fewdaya heta axir het. Baş e tu dibînî li sala 2006 yan 2005 ê heta vê gavê Perlemantarêt me jî, nûnerên Kurda li Bexda, wezîrêt me û heta dîmayê her kesekê me yê li Bexda. Wekî wî perlemanî wî hikûmetê ye ku neşiyabin çi bo vî xelkî bikin yan jî rêgirî lê hebûyne, şiyayne û dengê nerazîbûnê jî diyar kiriye lê rêgirî lê hebûyne. Kak Bilbil, heqîqet dewrê perlemanî li Bexda dewrekî teşrîî ye. Dewrekî peydakirina qanûnan e. Yasa ne. Cêbecêkirina yasa ne ser milê parlamenterî ne. Hikûmeteke hê cêbecê dikin. Yanî ez ê bo te nemûneyekî înim bo kak Barzanî jî. Ez wextekî demekî heta berî sal û ez qadî bim li Duhokê. Yek da sikaleyekî pêşkêşî min kir ez a emrê qebza şexsekî derêxim. Min ez min biryara xwe da ez naçim nagirim. Sultayek tenfîdî heye polîsê tên mukafehayê çi digirin. Ev ne ne şola min e ku ez wekû yasa em peyda dikin bêjin kerem kin hikûmeta Iraqa federal ev ê cêbecê kin. Ew it mînit digel hikûmetê. Hikûmeta hikûmet bênê sulta tenfîdî ye. Ne ez ê çim cêbecê kim. Min peyda kir, min teşrî kir, min kir qanûn, min emrê qebza êkî derê xist, bes şorta dê çim bo bîînin. Şorta ev e bo kak Barzanî dibêjim. Ew êk hebûn e. Mana me li Bexda. Mana me li Bexda. Mana me li Bexda wekû em nînerê Kurd li Bexda em yasayê peyda dikin. Gelek tiştê hatî dijî Herêma Kurdistanê wê peyda bî me nehêlata biborit wekû endamêt Kurd. Dewrek dewrekî me dewrekî gelekî hîn wêrê nebaniyan em bijîn xwe nexêr em li wêrê em li wêrê neba de xêr da xerabtir bit da gelek tişt xerabtin da gele de gele yasa nemûneyekî bêjim yasa ya sinora derê xistin menafidêt hudûdî em li wêrê nebana da derkevû da da sinorêt me hema girin ev biryarekî belê me nehêlat bibord ew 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 dû Ya sî mana me li wêrê girêdaye biryarek siyasî ve. Em çi em em bi xwe naçin wêrê. Em nûnerê xelkekê ne, em nûnerê alemê dengê xwe dercî belê. Yanî siyasî girêdayîne bi ehzaba ve ew hingê şên biryarekê bidin bêjin peywendî me gel Bexda nema kerem kin em ê zivirin. Em ê em ne di metirsiyê de ne li Bexda. Em ne di xeteriyatê de li Bexda em li Bexda nexweş. Berhindê ez dibêjim hikûmeta Iraqê hikûmeteke. Yanî çi hêz nîne li Bexda hikûmetê. Ema girêdana me li Bexda, mana me li Bexda, wellahî em girêdayîne biryareke siyasî çi got, çi gava gotin me were em dê zivirin em namîn wêrê. Zor can e. Mamosta Bavê Ehmedî nizam dê cenabê te çawa ronkirinê bo vê de dibêjtin li 2002 û heta vê gavê ziyada mûçê xanenişîna bo wa kesa têtin ew ên hatîne xanenişîn kirin û hikûmeta Iraqê jî pesend kiriye û gel ya herêmê jî. Bêjtin heta vê gavê ez agehdar im ku hikûmeta Iraqê dete wa kesa wê ku biryarê lê girtî. Lê heta vê gavê bêjtin me hîç tiştekê wesa nîne. Ev êt muteqaid in. Belê belê belê. Heqîqet êt muteqaid êt Bexda ew ziyade hatî yanî dervey Herêma Kurdistanê werdigirin. Belê. Bes ew bo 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 misteheqata nahinêrin bo muteqaida heta ku ev e ev yasa cêbecê bikin. Bexda nahinêrin bo Herêma Kurdistanê ku da ev e dabeş bi ser van em li gel wan in heqîqeten. Ev e êk ji pirsyara bî, êk ji wan xala bî me so pirsyariş mudîrê muteqa teqaudê am kir. Me got aya bo çîn Herêma Kurdistanê na nafirêkin? Ev ê tenê du sada Bexdayê digihîjin heta pênc sada. Ji ber çi? Ev e girêdayê biryarek siyasî ve. Hikûmeta Iraqa Federal divêt evan tişta nefrêkit bo Herêma Kurdistanê mebesteke siyasî ya hey. Evan ehdafê siyasiyê tên evan tişta nafrêkin. Zor can e. Tu bêjî heker hat û wextekê firêkirin, heker hat û firêkirin û îtîfaqa siyasî ser hebû. Belê. Endîşeyên wana yên borî wekû deyn li ser hikûmeta Iraqê tezbît keyn yan jî em dibêjinê îtîfaq vê gavê bû li Evrûkayê ve hîn dê bû me firêkirin. Nexêr her yasayek hebit, her musteheqatek hebit hikûmeta Bexda nedit eve hemî deyn e, hemî ser zimeta wan e, dê rojek êt ewan musteheqa hemiya dê zivirînin. Budcê salên borî, bibûre me xizmet cenabê te birê çimku madem deyn e, budcê salên borî 2015 û 2014, Tu bêjî eve jî deyne li ser hikûmeta Iraqê û hikûmeteka bê pare, hikûmeteka ji nav çûyî wekî ku cenabê te dibêjît ya her êk bi xwe heta dîma eve dê deyn bîte li ser. Her musteheqatêt herêmê ser Bexda bin, yasayî bin û distûrî bin hikûmeta Bexda firê neket eve hemî deyne û eve hemî zimet e û pêdiviya hikûmeta Iraqê evan hemiya bidit. Evê tenê belê ez tekîdê dikim ku eve Deyne ser zimeta hikûmeta Bexda. Bo xelkekî heger cenabê te ron ketin, çarenivîsê budcê salên borî di kîş astê xwe de ye, di astê bêdengkirinê de ye ku çinku çinîne li ser baxivin yan jî hema wekî ku cenabê te vê gavê gotî deyneke û heta het bîtin dê deynê me hêtin. Kak Bilbil ev wez'a namîne tu bi vî rengî. Yanî tu tu bawer neke. Yan dê xerabtir lê hêt. Yanî tu zanî em daxwaz nakin xerabtir lê bêt. Ne îşallah. Bes eve namî tu bî rengî. Yanî ez ê bo te nemûneyekî nim. Bawer ke hiç em negeştine wê wê pirsyara te bes ez ê bijîm bo xelkekê. Ev kesê digirêdayîne bi hikûmeta Nûrî l Malîkî ve. Evê di endamê parlemanê Iraqê, evê di nehez bo Kurdistanê, evê di heqd û kerahiyê ser xelkê Kurdistanê hey bawer ke ewan hewlek mezin da li Bexda 113 îmza berî sê roja an çar roja kom kirin gotîn pişke Herêma Kurdistanê em bikin 13. Belê bî deng dan 18 kesa bi wan deng neda. Hemî bo Kurdistanê dan di berjewendiya Kurdistanê. Ev e îşaretek e, ev e elametek e ku tehaluf el wetenî, ku dewle ku ev ê tewê rabin, beşekê rabin dijî dewlet el qanûn. Zanin dewlet el qanûn Iraq gehande vê merheleyê, vê qonaxê, ev qonaxa no ke em tê de. Bawer ke gotî elîktronîyen deng bidin. Dengdana bi desta Hemeya destê xwe rakir. Wextê bî elîktronîyan kes diyar nebî, 18 kesa ji mecmûê 191 kesê Tehaluf Wetenî hemî şîa. 18 şîa got bila bin 13. Baqiya dî hemeya got em li gel Herêma Kurdistanê ne. Mana wê ev e. Çi zivirt, zivirt. Xelkê Bexda ez nabê wan kutelê siyasî nabînim. Noke bo ev sala 2016 û 2015 du mehîka wê heqîqet guherîneka ketî efkarê wan, boçonê wan der derbarey Herêma Kurdistanê. Gelek eşxasê wan, serokê Kutla gotîn, gotîn wella Kurdistan erdê me ye. Kurdistan me divêt em dema Kurdistanê bikin. Kurdistan beşeke ji Iraqê evê tenê gazinde kirin ku ew ê noka hukmî dikin. Lobiyekê hey. Ew lobî girêdaye pendek dewletêt nêzîkî me, ser sinorêt me, ew gele tehrîk dikin, ew gele tlibilivînin ku ev hikûmeta evî Nûrî Heyder Ebadî ewa damezrandî divêne bi helweşînin. Helweşandina wê bo çi zivirit? Evê tenê bo Nûrî li Malîkî. Ev siyaseta ew noke bi kar tînin, siyaseta dijî Heyder ya ku bo da ku Heyder dijî me rawestit Herêma Kurdistanê. Bes eva heta hedekî noke bo me Herêma Kurdistanê diyar bî û her endamêt me yê parlemanê êd Kurd ê li Bexda me hizir nedikir ku em 65 kes Kurd li Bexda em dê heta 146 denga peyda kin ku pişka Herêma Kurdistanê ji hevdê ne bi 13 welew ez dê bêjim 17 sedê bi 13 sedê bit muşkîla me arîşa me kêşa me li gel hikûmeta Iraqê ne cêbecêkirina hikûmeta Iraqê eger evî tiştî cêbecê bikit bawer ke hende kesê teyn dê evî ji ser hukmî rakin û nahêlin. Vica eve ecînde ne, ecîndê siyasî ê di bela bibînin li Bexda, ji ber vê çendê em ê dibêjin eve namînit heta hedekê ev vî rengî ekîd nêzîktirîn wext nêzîktirîn ez li vê hêviyê me em li çaverê ne ev siyaseta derheqa Herêma Kurdistanê ev karit bêt bawer neke dom bikit û ne gelek jî. Înşallah. Em dê va peywendiya wergirîn û vegirin ve mamosta. Kak İdrîs êvar baş. Belê êvar baş te kak Bilbil dest xweş li tevkên bernamê te îşte jî xêratna Hakim Sehanî jî kên endam Mencûmenê Nêrê Iraqê. Zor zor spas. Em dest xweş jî li fraksiyonê Kurdistanî dikên li Bexda ku yek deng yek dest û yek deng heke dibêjin berjewendiya Kurdistanê de deng da û heke dibêjin şiyan hev dest sadê bi dest xwe vebînin. Lê pirsyara min bo mamosteyê ew e aya heta çi rade Yani şiyan evê tensîqa hev bikin gel Tehalûfa Wetanî gel heke bijin Sunniya ku vê rejîjaka dî heke bijin cêgîr kin buca Iraqê de. Ya duyê endam parlamenê me Kurdistanê pêk ve ewana çi li hikûmeta herêmê wegirtiye wek soz wek wek biryar wek tiştek ku hûnê dê 550,000 bermîla didene Sûmoyê. A dê den yan jî em dê her ser bi xwe gaza xwe firoşîn. Çunke ev hev bendeke bucê de we hatî wisa diyar e ku heke em 550,000 bermîla nedeyne di şerîka Sûmo Sirêfa Iraqê de manaya ew vê parê he bo me nadene me. Yani ev buca ku bo me destnîşan kirî. Baya tiştek ji hikûmeta herêmê girtiye endam parlamenê me Kurda li Bexda ku dê herêm pêgiriyê vê çenda hene ketin. Zor can. Ya dî jî pisyareka min ya dî bo Seyda ew e aya ev kêşmekêşima hene ya siyasî Iraqê heta çi rade endam parlamenê me şêne li Bexda yanî tagiriyê bo bo herêma Kurdistanê hindek layên siyasî li Bexda an jî endam parlamenê li Bexda Çunke gelek fetlawî peyda bûn vê gerçekê. Ne bes Henan Fetlawî tune li Bexda. Weyna me gelek Henan Fetlawî diyeke dijîn grûpekê peyda bû daymen bi taybetî ev dewleta yasa cemaeta Malikî yanî dijî Kurdistanê her dem taxivin û pîroziyê Kurdistanê binpê dikin. Heta çira de hînşayîne ku evanê te şermizar bikin û riyê wan dire û keşf bikin. Zor spas. Memnûnê cenabê te me. Kî digel me bû? Hetaf êvar baş. Hetaf kerem ke. Alo êvar baş. Alo. Alo. Kerem ke. Bele. Xêrat namêvan dikin Hakim Serhanî. Zor zor spas kerem ke. Bes min pişyareka ji hey. Fermo. Cenabî kerem kirî gotî em nîneret xelkî ne. Bele. Başa nîneret xelkî. Te buca bo nîneret xwe nefirê kiriye. Bele. Bêjin buca pêşmergeyê nehatiye xirnartin. Bele. Wekî cenabî kerem kirî ke gotî miteqaid. Bele. Firoqatê xwe yanî hemiye wel kirin ji Bexda. Bes Bexda nafirê ket bo vêrê. Erê pa te çi kiriye bo nînerî? Bele. Her ev hebû. Spasiya wî dikem û Zor zor spas. Memnûnê te me. Kak Îdrîsî dibêjtin ta çi radehîn şiyane tehalifê digel layenên dî yên siyasî di nava parlemanê Iraqê de bikin bo yekê ku 17 sadê bête pesendkirin. Nimûne wa vê gavê cenabê te gotî sed û hinde parlemantara deng da. Ne hêviya parlemantarên Kurd tenê ve ma rast e rolekê serekî û bi destxweşî ve bes ne hêviya bi tenê ve bû belku çimku heke wa bi tenê deng daba dengê wa yê kêm ba û nehatba pesendkirin. Mesela ker hindekên dî wisa digel hebin ekîd dê pesendî hebîtin. Ev. Em bêjîn hevgirtina digel va endam perlemana ser çi esas bûye? Heqîqeten em teqrîben endamê perlemanê Kurd li Bexda ji hemî layenê siyasî em em bin 65. Her kesekî ji dest me di roja dengdanê de peywendiyê xwe kirin gel dostê xwe gel hevalê xwe. Gotin halê me wez'ê me ev ye. Heqîqeten ewan îstîcabe kir û diyar bî ew ji nehezin bo dewletel qanûn, ew ji nehesin bo hizbi de'wa, tenha hizbi de'wa bi vî karî radibêt, belê meşiya ku em endamê perlemanê ê ê xêr ehzabê dî ê meselen hizbil meclis el e'la, teyar el sedrî, hizbil fedîle heta hedekê munezemet Bedir eve hemî qani bîn we hemî teb'en eve hemî endamê perlemanî ev kare kirin. Gel serokê fraksiyona, gel serokê perlemanê Iraqê em hemî me daxwaz kir, me got eger eve hîn pesend nekin em hingî neçar in em derkevin derba û em dengî nadin. Vê qewetê meşiya êdî hemî li gel me bin. Ewan diyar kir, gotî em li gel we ne, em ne li gel dewletil qanûn in, bes em neşên baxibin. Tehaluf wetenî hey. Ber vê çendê meşiya ku evan em hema bînin layê xwe û dengî bo me bidin, heqîqeten berhemekî gelek gelek mezin bî ji hemî parlamenterên Kurd evê li Bexda evê mewcûd karekî mezin kirin heta em gehiştîn vê qonaxê û ewan feşelek mezin înat û me serkeftinek înat, ev serkeftina me ji 17 sedê ew nedin jik, eve hemî deyne, ez ê bêjim xelkê xwe eve hemî deyne ser zimeta hikûmeta Iraqa federal û ew jî zanin di eve misteheqatê Herêma Kurdistanê ne. Herêma Kurdistan û pitircik Herêma Kurdistanê her heyf yek trilyon û 200 milyar dînarê Iraqê ser zimeta hikûmeta Bexda ye. Noka ya 2015 her heyf misteheqatê herêmê yek trilyon û 200 milyar dînarê Iraqî eve hemî zimeta ser hikûmeta Iraqa federal û pêdiviye bidicik. Kî bê çûyîna kî biçit ev hikûmeta mîne de ev hemî zimmetên ev deynê Herêma Kurdistaniye li Bexda. Evan ev ev siyasiyet li Bexda ev girêdayên dewletil qanûn ewan bên arîşeyekî bo me peyda kirin Herêma Kurdistanê. Kêşeyekê peyda kin ku ev geşepêdana li Herêma Kurdistanê çêbî ku em gehiştîn vê qonaxê. Taybet belku hindek kes nata her wasa belê ev emniyetiya em tê de Haqidê gelek zor bin. Gelek gelek zor in haqid û em li dev xwe dibînin berê xwe din me bi heq tê bi nazarê ev e çi dikin ev e geşepêdana li dev wan çêbî û gelek tên jik tên dev me bawer ke ew em li wêrê em li wêrê wextê ew tên dev me em pêşwaziyek wisa germ bi wan dikin wextê em çin dev wan ewan nevêt beşek ji wan nevêt me bibînin. Yani tesewur bike yani rawastanê li dev mirovî narawastin ez nabêjim hemî ve înema beşek evê girêdayên bi hikûmeta berê ve heta noka ewan ecîndê xwe ê taybetê tayn dijî Herêma Kurdistanê wez'ê Bexda ez neşêm hemî diyar kim bo vê nîv saetê bo bînarê xwe an wekî dî em ku parlamenterê Kurd li Bexda dewrekî mezinê hey bawer ke dewrê me neba noka xala ev xala Ibrahim Xelîl xaleka heta vet bêjîtin yani mamosta bêjîtin baş e cenabê te bêjîtin me neşiya wê ziyada ratibê teqaeda bideynî me neşiya em bêjîn budce bête hinartin me yê pesend kirî bes bête hinartin û heta dîmayê bêjîtin bo me tiştekî bije ku hewe kir bîtin yani heker tu ron kirnekî Belê me bixwe em ê bixwe me me em ê tinûçin def mudîriyê teqaedê bo teqaeda xwe. Belê bes bêjîtin yani ev hemî xal bû ku cenabê te gotî nehatiye çêkirin. Min gavedîn mîsalek bûne bila bo xuşka heta min got wextê ez biryara xwe didim heke şorta negirt polîs negirt ez neşim kesî bigirim. Hikûmeta Iraqa federal hemî zivirit bû bo parlamentera me pênc wezîrî teyn aya rojekê yekî pirsiyar kire dewrê wezîrî rolê wezîrî li Bexda bo cêbecêkirinê wezîr wezîr sulta tenfîzî ye gel serokê hikûmeta Iraqa federal tîn dixwarê erê dewrê wî çi ye ya me ez ê dubare kim dewrê me dewrê teşrî'iye dewrê me peydakirina qanûna berjewendiya Herêma Kurdistanê de wek gelek qanûnê hatîn dananê bo Iraqa federal hisseta Herêma Kurdistanê gelîne me hiç pesend nekire. Yani da xelkê me bizanit ku dewrê me nebes em ê çin em em yasayê cêbecê nakin. Serok hikûmetê hey, wez mumessilêt me ê Kurdê teyn, wekîl wezaretê teyn Bexda ev e cêbecêkiriniya. Em bo xwişka Hetaf dibêjin me gelek dewrê xwe yê dîtî li Bexda û eger ez gelek tişta bêjim jî heqîqet me nevêt em behsê xwe bikin ku di rolê me, dewrê me feqet em teşrî'î, em qanûna peyda dikin. Çavê me li wê yasayê ye, dijî Herêma Kurdistanê derkevit em bi rawestînin. Zor can e. Belê. Kak Îdrîs dibêjîtin hewe sozek ji hikûmeta herêmê wergirtiye bo hinartina 550,000 bermîlên naftê rojane ku bi rêka kompaniya Somo bêne firotin. Çinku hikûmeta Iraqê dibêjîtin heker herêmê ev nafte firê kir bi rêka kompaniya Somo em jî dê budcê bo firêkeyne wê rêje hatiye pesendkirin. Hewe wekû nûnerên Kurd sozek yan em bêjîn belênek wergirtiye ku ev rêkeftine duristahî bi rêve biçît. Kes ber kesê dî nerevêt. Yanî belku ev e nêzîkî salekê ye ne herêm dibêjin ne herêm şiye cê bi cê biket ne hikûmeta Iraqê yan ne hikûmeta Iraqê ne herêm. Her êk gileyê li yê dî diket. Destpêk û dîmayekê jî hawlatî tê çû. Yanî we sozek wergirtiye ku ev nafta bête firotin bi rêka vê kompaniyê da parê hikûmeta herêmê bêt û teman dem de bibûre mamosta. Heker ez her naftê bi deme kompaniyekî şinî ew firoşît bû çi ez bi xwe naçim gelêkê dî îtîfaq kem hema parên bêt bê hewce naket vê qerqeşê xirek. Ekîd, ekîd. Belê. Ekîd. Ez ê bo kak Îdrîsî bêjim heqîqet hikûmeta Herêma Kurdistanê 2015 heyva sê multezim bî bi hinartina 550,000 bermîlê Bermîlê roj belê. Belê. Ez ê bi xwe ku wekû ez endamê darayî û her çar kesê dî jî li gel min bîn me em çûn def Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezîrê Petrolê jî hat Aştî Hewramî hazir bî beyanat bo me derê xistin rojê 550,000 bermîlî û teslîmî şerîka Somot kir. Heta heyva şeş rojana û hindek heyva digehişt pitir ji heyvekê gehişt 600 a borî jî me teslîmî şerîka Somot kir. Belê cihê daxiya Hikûmeta Iraqa Federal Ew ê yasa cêbecê nekir. Em multezîm bîn. Wextê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dîtî ku Hikûmeta Iraqê cêbecê naket ez çend bidimê, hingê rawesta. Em rawestan, em hatin me xaleke hey, nuqteyeke hey di yasayê de heta nûkeya may dibêjit Hikûmeta Iraqa Federal eger berêmberî Hikûmeta Herêma Kurdistanê îltîzamatê dixwe ê darayî û ê naftî cêbecê neket, hingê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê jî divê Cê ew jî çê cêbecê nekir. Ji ber vê çendê heta heyva şeş me teslîm kir, ewan pare neda, çend pare tinartin. Heyvane pêdiviya hikûmeta Iraqa Federal yek trilyon û 200 milyar afirê kir. Bî mûcîbî yasayê, bî mûcîbî destûrî, misteheqatê me ne, belê cihê daxê ye ez ê dubare kim, hikûmeta Iraqa Federal me 550 danê, wekû yasayê gotî ewî bo me 300 milyar firêd kirin yan 400 milyar firêd kirin kêmtir. Ji misteheqatê me bi gelekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê neçare bî. Me ez ê dubare kim, em çûn dev cenabî wî, cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gotî em bimînin gel Hikûmeta Iraqa Federal û em ya nefta xwe teslîmî wan kin bo me çêtir e, belê got berê xwe bidinê ev e cêbecê nakin. Wextê hikûmet cêbecê nekir, hingî Herêma Kurdistanê neçare bî, rastexwe noka petrola xwe difiroşit, noka nerxê petrolê ev ê şehreza hemî zanin, 37 heta 35 ye. Mimkin e petrola me kêmtir jî bibit, ji ber vê çendê em nîvekê din şerîk kompaniyet musteheq, kompaniyet ji ev ê li dev me şewle dikin, ew şirîket me ne vê naftê, ew ji çêt vêca gelek xelkê me evan tişta nizanit, dahatiyê petrolê gelekê me, dê gelek bêjin baş e tu difiroşî, tu çi li wan para dikî, nîvek wan para, eger tu bi sîha firoşî, 15 ê şerîkatan in, 15 şûnka bo hikûmetê zivirit, tu dê ci hikûmet dê çêkit, dê îcara ewî boriyê heta digehit cîhanê jî, dê vê jî tu di hikûmeta Iraqê nadit. Ji ber vê çendê em ê digehiştin vê qeyrana aborî de. Zor can. Mamosta em dê va her du peywendiyê wergirîn yê dîmahiyê ne. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah kerem ke. Êvar baş kak Abdullah. Alo êvar baş wanî baş. Serçavê min kerem ke bira. Belê xizmet me mebane te dike min hoş dawere derge. Zor zor spas fermi. Belê zêre min tu piştiyar lê ne. Kerem ke. Belê sebaret Bexda bû pesendkirina budceya Iraqê. Belê. Lê em hemî zanîn dijmin çi car nabê te dost. Bes vêre eger çi ne yanî hetonên kereke bi hikûmeta herêmê û Bexda negihîştin çi rêkeftinameyek e, ev girjî û aloziyê di navbera her duka de. Paşa rêka rêka çareserî çi ye? Belê. Belê û pirsyara din jî pesendkirina bûdçeya Iraqê 17 sadê bû ku herêmê ye û heta nû jî qeyranên herêmê qeyran dîv qeyranê û sirarayê hindê jî firotina neftê herêmê û hatina pişka herêmê jî ev qeyranê di nav me de jî berdewam in eger çi ne. Bes pişka herêmê nehatiye hinartin yanî ya sala borî û ev sale jî dibêjin nehatiye hinartin em dê pisyarê Seydayê jî kên. Memnûnê te me Kak Ebdula. Kak Ebdulezîz sêbar baş. Belê. Kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Xêr hatina mêvanê te. Ser serê min kerem ke Seyda. Dest xweş. Wekî Hatim Serhan dibêjî. Belê. Eva du sal e budce bo me nehatiye. Belê. Vê jî terê heyî vê milyar trilyonek û 200 milyarê me yê li hikûmetê li dîv destûrî û qanûn. Belê. Û yê dibêjî din karê me bes teşrî e. Erê eger bes teşrî bî ez jî şên li vê re teşrîa bikim û kes cêbecê neket. Belê. Û heke cêbecê nebîtin çi bi fayê herêmê tê de ye. Belê. Erê çi bû pêşmergeyê hatiye kirin heta nûke li vêrê. Belê. Erê ew çekê bû pêşmergê me hatî û yê li Bexda ew şêyne ji destê hikûmetê bîne der û bo pêşmergeyê pinêrin. Belê. Erê şêye hikûmeta Iraqê cebr ketin bo li dîv budcê 17 sedê bû me pinêrî. Yan wekî ew bêjin li dîv budce waqiî dê bo te hinêrî. Belê. Erê eger yasa li gel min bît, eger destûr li gel min bît, bo çi ez neşim hikûmetê neçar kem bo min pinêrî. Belê. Zor zor Karê we xwe çi ye li wêrê? Belê. Bo zor zor spas bide Kak Ebdulezîz. Mamoste Kak Ebdullah dibîjtin eger çi ne ku heta nû ke em negeştine çi rêkeftin heqîqetê yanî wekî me berî vê gavê jî gotî her êkê li yêdî direvît û îtîfaq dihêne kirin û dîmayê kes cêbicê naket yan heker vî layanî cêbicê kirî yêdî dê lê revît heta dîmayê boçî em li êk û du tirsîn û hosa em li êk û du direvîn û em nagihîne çi erdal xalekê em lê kom nabîn. Heqîqeten ne vî rengî ye. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne reviye ji kesekî û gelek cara me pêzanîn me yê teyn Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaza kirî ji Hikûmeta Iraqa Federal ku em bên Bexda, em bên Bexda ew ê direvîn, ew nemane li cihê xwe, ew ê çûyn. Ewan bersiva Hikûmeta Herêma Kurdistanê nedaye ku seredanekê bo Bexda bikin. Seredana Bexda 2 û 3 bi heyva 12 bî 2014 Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gehişt Bexda û em wekû parlamenterê di Kurd em li wêrê bîn, me pêşwaziya wî jî kir. Hemî kutelê siyasî ê Şîî hazir bîn di wê kombînê de û hema diyar kir bo Herêma Kurdistanê gotî em li gel we ne. Belê ez ê carek dî bêjim Hikûmeta Iraqa Federal lobiyekî hey hindek tesîrê gele lê dikên Serokê hikûmetê ku evê cêbecê nekir, pirsyar ez di pirsarekê aya Nûrî Malikî çi çi sîfet çi sîfet moçê fermanbera bo Herêma Kurdistanê birî li 2014 el heyva du heta nûke. Evî ev xeletiye kir bo nehinart bîbî sebebê wî ku carek dî evî hikûmet newergirt, Heyder el-Ebadî hat, eve tesîrekî gelek mezin lê kir, belê lobiyê wî heta nûke şolit kit li Bexda, heta nûke tişta bi dest xwe vetînit û ez dê bêjim kak Ebdulayî em sulta teşrîî ne, tu neşê teşrîekê li Duhokê bikê, pêdiviye tu biçit parlamenterekê de, tu biya tu tu te sulta hebit, ew yase hebit, ew yase bê dengdanê dabit yasa. Dabit yasa bikevit karî de. Cêbecêkirina yasayê di destê hikûmeta Iraqa Federal de. Pênc wezîr me yê teyn û meseleyê me li wê dikê, ev e pêdiviye bi karê xwe rabin, ev e pêdiviye evan yasa cêbecê bikin, li hikûme gel hikûmeta Iraqa Federal dewrê me teşrî e, dewrê me peydakirina qanûnî ye û dewrê me em nahêlin ku yasayek derkevit dijî Herêma Kurdistanê ewan gelek diviya dijî Herêma Kurdistanê yasa bê derêxin belê heta nûke me nehêlata ev yasayê derketî ku me pesend kirîn heqîqet ev e mal e ev e zimet e ev e bo musteqbelî ev e hemîdê êndanê û parlamenterê me yê Kurd dewrê xwe dibînin wextê demê tiştek tê dijî Herêma Kurdistanê hemîd bin êk bin êk rêz Zor. Zor yanî em li Bexda bo vê pesendkirina vê bûdceyê em hemî êk rêz dibînin. Zor. Hemû hewl da ku ku ji hemî ehzabê dî hewl dan ku eve çêbit eve jê mesailê tu wê serkeftina vê jî heqîqeten. Tiştekî zor zor giring bî û em ê berhemê wê bo mawê çend heyveka bînin. Zor. Mamosta, et naverasta ev sala de 2015 Heyder Ebadî et cihekê li axiftina xwe de dibêjîtin boçî hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjîtin me pare yan budce yan mûçe bo me nahête hinartin dibêjîtin axir wezîrê darayî yê hikûmeta Iraqê Kurd e bila bo firîket min rêgirî lê negirtiye. Ev axiftina wî ew nasê axiftinê ew e dibêjîtin. Heyder Ebadî rêk lê negirtiye yan jî wezîrê me wezîrê malî ve û heta dîmayê wekî ku cenabê te vê gavê gotî û ew pênc wezîrê me jî ew ne şiyane firêken bin wextekê ve bûyne nehêle ev firêken tenê em bêjîn nav bû wextê Heyder Ebadî we dibêjîtin lê bin ra em bêjîn piş vê sehbetê xirê tiştekê dî hebû ew rêgirî lê hatiye kirin. Belê. Heqîqet wezîrê me wezîrê darayî Kurd e temam bes ez ew bi Iraqê ve girêdaye. Ew wezîrê dewleta îtîhadî ye. Du, wezîrê darayî me kombînek li ser kir gotî wextê min xezîna Iraqê îstîlam kirî gotî 750 milyar dînarê Iraqê tê de bin. Yani Şêt firêket bû me ya ne? Nexêr, nexêr illa bi muwafaqa serokê hikûmeta Iraqa federal. Nexêr ev tişta çi esas bû nîne û ne dirust e û ne yasayî ye. Wezîr, her teserrufa ke wezîr kombînê dikin her rojê sêşemba kombîna heyl gel serokê hikûmeta Iraqa federal hemî wezîr ke hazir dibin ev tişta ev e ne desthilatê wezîr ye ku hema bin para hemî pinêrin. Nexêr eger muwafeqê nedit hikûmetê pare natin Berî pênc heyva şeş heyva gehişt metarê rawestandin. Ew îstihqaqê herêmê 400 û tiştek milyar dînarê Iraqî bin. 400 tiştek gehiştin metarî qewetek, hêzek hat gotê bi zivirinin zivirandin Bexda ve. Ji metarê Bexda ne Biryara wezîrî bi çe wê dî nekir. Ne ji ew wezîr, wezîrê maliyê, wezîrê maliyê ne biryar e. Ew biryarê did, serokê hikûmetê biryarê did. Eva serf e, herin serf bikin. Tu neşê biçê bêjê wezîrî ka hinde para bide min. Wezîr girêdaye bi hikûmetê yekê ve, wezîr emîn e ser ewî malî, ne bes malê Herêma Kurdistanê, musteheqatê hemî di parêzgeha, musteheqatê Iraqê hemî li gel in. Evê henê, eva barek gelek giran e ku wezîr rabit çimkî ez kurd im, ez ê hindê birim. Nexêr, ne vî şêwe ye, ne vî rengî ye, ne vê yanî ku bi besatetî ye ku tu rabî evî parê binê. Nexêr. Hikûmeta Iraqa Federal ê niyeta wê ew e ku Herêma Kurdistanê, tecrûba Herêma Kurdistanê faşil bikit, bi hilweşînit ku bi vê zextê, vê fişara ya aborî ev ê bi kar bînit. Ez nabêjim Heyder Ebadî, welê bes ez ê bêjim ew ê tesîrê lê dikin. Bawer bike şexsekê ji eşxasê Dewletil Qanûn li dev min got, şexsekî ê muesir gotî em şên xêlalê rojekê Heyder Ebadî nehêlin cihê xwe rîn dixwarê. Heta vî heddî. Yanî tu tesewir bike, tesewir bike muşkîle li toz çêbî, toz xurma tu, hûn hemî pê hesiyan. Esayib ehl heq gotî em dê dest bi Kurda kirin li Bexda. Yanî berê xwe de çi hêz e, çi seytere e, çi kontrol e. Ev e ez behsê vê hikûmetê dikim. Esaîb ehl heq ew ê di girêdayîn ve pindek eşxasa ve dest bi girtina Kurda kirin piştî muşkîla toz peyda bî. Ev ê tenê ev e hikûmeteke wek min îşaret pê dayî destpêkê hikûmeteke em neşên bijîn yanî eger hikûmet ba ev ev melayîna xelkê Îranê bê cewaz bê pasaport daxilî Iraqê nedibîn nedigehiştin Bexda kesê nizanî kî be çû yanî heta mesûlê parêzgeha Wasit gotî gelek alama peyda bî em nizanin kî ne kî kî ye. Ev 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 hikûmeta sinûrî derdkem derbaz min sinûrî bê cewaz tu nizanî kî ye bê mustemsik ez ber bê hind çend Rast e ekîd yanî ez gel va bo çûnê cenabê te me bes ev hikûmeta hosa ya ji nav çûyê û heta dîmayê çawa dê min bawerî pê hêt rojekê ji roja hema xwe heskê bila kengî jî bît mamosta. Ew dê bo min dînarekê firê kir. Yanî têra wana naket. Têra vêrê hat û vêrê çû têra wê naket. Yanî ez di çawa sozekê de me. Ez li gel te me. Hikûmeta Iraqê wekû wezîrê darayî pey bo me îşaret pê day gotî ev parê tên bila ew qeder para ev ê tên ji petrolê temamî nagehin. Yanî tu têlê ez vî tiştî jî bêjim. Wextê pare tên, pare tên ew bi qeder parê tên kanê ez ê ez ê noke jî bêjim. 115 dolara bî ew qeder para kanê. Ka. Ka kî ve çûne. Kî dîvçûnî ket. Kî dîvçûnî ket. Ev xwe ev xwe mustemseka nadin te heta dîvçûnî kî. Yanî tu wê hizrê de be gehiştî mehkema îtîhadî, mehkema îtîhadî wextî Nûrulmalikî biryar bo wan da. Me tu tu dê çi lêkî? Yanî em ê diketîn nav hikûmetekê de heqîqet ew hikûmeta yasayê cêbecê nakit, eve destûrî cêbecê nakit. Madda 140 ne yasayî ye, eve ew destûrî de hatî gotin. Heta noke êk cêbecê nakit. Hûn dîtin teşkîl nakin yanî pêk nayînin ku ev ê cêbecê kin. Ne bes ew, ne bes ew gelek tiştê heyn it yasayê de it gelek cêbecê nakin wa yanî ez li wê bawerê me piştî ev 17 sedê hatî pesendkirinê guherînek dikevit Bexda çimkî me dît ev jê digehiştin qenaetekê ku weza heta vî heddê êdî tehemul nake êdî nake. Seydayê min, Yek ji biryara da û hate pesendkirin ew a ku sêj li Perlemanê Iraqê hate pesendkirin ku sêj sedê ji mûçê hemî fermanberêd Iraqê bo Heşda Şe'bî û awara bîtin. Sêj sedê ji mûçê hemî fermanbera bo Heşda Şe'bî û awara bîtin. Pêşmerge vêrî li kî ve ye? Belê. Heqîqet mafê pêşmerge, pêşmergêd me yê di qareban, destê wan xweş, Di vê zivistanê de, di van sengera de heqîqeten ew li fikra me bîn, ew li bîra me bîn, ew li hizrê me bîn xwe di lijna malî de. Gotin em dê sê sedê, teb'en sunna û şîa îtîfaq kir, sê sedê em dê ji moçê fermanbera birin ku em ê din êk û nîv bo Heşdi Şe'bî û êk û nîv bo Naziha. Me her çar endamê Lijna Darayî me destê xwe rakir me got em îtîrafê dikin. We çi divêt me gotê êk bi êk bi êk. Êk sedê bo pêşmergey, êk sed êk sedê bo Heşdî Şe'bî, êk ji bo êk ji bo awara. Bo Naziha ev ê teleb kirîn got wela hîç em qebûl nakin. Bawer ke sera vê xalê em derketinê ji derve. Me Lijna Darayî de me deng neda bo vê xalê. Me deng neda bo vê nuqtê û em derketin. Piştî me hatin gotin kerem kin bizivirin. Em zivirîn, em rûniştin xwarê. Cêgirê serokê perlemanî hat ê êkê. Ev pirsyare me pirsyar kir me got hîn boçî nadin pêşmergey? Gotî na, pêşmerge hêzekî nîzamî ye. Yasawanê dibêjit Wezareta Bergirî ya Iraqê pêdiviya musteheqatê wan dinê. Me gotê nadinê. Got wela ev e bo van in. Êkê. Me pesend nekir ev xal e. Wextê daxilî perlemanê bûn me pesend nekir, me destê xwe nerakir, êd ku êd kurd. Ebed me muşareke nekir. Ev em nabeyna şîa û sunna de ma. Em me êd kurd kesê pesend nekir, ew ekseriye ne, ew pitir in. Me gelek xal, me nuqtayê dî jî pêşkêşî wan kir, me gotê me ev divêt. Me divêt hîn yek trilyon û 200 milyar dînarê Iraqî bo pêşmergeyê terxan bikin. Me ev dibît ewan deng neda bo wê ew derbas bit. Got xwe bide min ez ê bi te çi bikim. Em hatin me got baş e. Wezareta Bergirî ya Iraqê heft trilyon muwazena wê ye. Pênc trilyon bes meaş in. Ji wan pênc trilyona bo me tiştekê dîrekin bo pêşmergey. Ew jî nehat pesendkirinê û me deng neynatin ser wê di lijna darayî de. Ev e da xelkê me bizanit me çend kire. Em eqeliye ne li vêrê, em ne ekseriye ne. 65 ji mecmû'ê 328 a. Me bi resmî, fermî daxwaz kir, me gotê yek trilyon 200 milyara bo pêşmergeyê texsîs ke. Gotin ebed deng neynatin. Di lijna darayî de, ne li parlamenê de. Me gotê baş e pênc trilyon bo cê ê serbazê Iraqê ne têza Iraqê ne. Beşekê ji wan bo pêşmergeyê me yê qareman. Ew jî pesend nekirin. Me got wezîrî gotiye ber dev me ye bes ewan texsîs bo me nekire. Em ê em ê kêşeyekê de ne pêşmergê me li bîra me ye. Pêşmergê me ewan çi got? Gotî em dê sê sedê boçê moçê fermanberê Herêma Kurdistanê bo pêşmergey. Me got dê bidinê em ê wan sê seda birin. Ew ê jî nadin. Yanî ne ku me pêşmerge hêlata madeyekî qanûnî ye, madeyekî yasayî ye, eger em bixwînin yasa bo ca 2016 madde neh feqra pênc dibêjit pêşmergê me beşeke ji hêza Iraqê, beşeke ji quweta Iraqê pêdivî ye, musteheqatê wê ji xwarinê, ji muîdata, ji sîlahê we ji mûçeyê pêdivî ye Wezareta Bergirî ya Iraqê pê rabit ew biditê heta noke û ev mûçe jî û ev yasa. Pesend kiriye, Pêşmerge li bîra me ye, Pêşmerge me gelek hewl dan bo Pêşmergê ve, belê di lijna darayî de me deng neynatin, em gihin evê evê netîcê, ji ber vê çendê bo Heşdî Şe'bî, bo Naziha me ji deng neda wan, çunkî evan vî rengî hatin, gotin em dê hûnê sê sedêş moçê fermanberê dixwe bibin, me gotê eger hikûmetê da me em dê jê birin, got hikûmet bidit we bo xwe bibirin. Ew ê. Du, ev ev misteheqatê dayîn evan kesa, evê naziha ewan, ewan gotî pêdivîyeş hemî fermanbera me gotê em Kurdistan nadin we heta hûn texsîs nekin bo pêşmergê me. Gotîn em nadin, em iş ê we nabirin. Bêje ez dibêjim sê sedê evê hatîn birîn de iş Mûçê fermanberê Kurdistanê tê de nîne. Elaqet pê nîne nexêr elaqet pê nîne. Eger hikûmeta Iraqa federal misteheqatêt me yasayî û êt qanûnî dan hingê em dişên sê sedê bibirin bo pêşmergê xwe. Zor can e. Mamosta tiştek heye ku em bêjîn yanî kevîte ber destê me ku rêgirî kêmtir lê bên yan em bêjîn şer li ser budcê neyête kirin çinku gelek cara dihête gotin bêjine heker siyasî Layenên siyasî lêkdîr bibin teb'en dê kêşeyên aborî jî peyda bin. Lê vê gavê layenên siyasî diyar e ku yên gel hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêmê lêk nêzîkbûnek he yan hind girjî di gelêk nîne. Heger girjî çêbin tu dibînî pitir girjiyên aborî jî çêbin, nexweşiyên aborî çêbin lê vê gavê lêk nêzîkbûnek heye û em bêjîn lêk têgihiştinek he tu dibînî eve bibîte dergehekê, emelekê, hîviyeka xweş ya dilveker bo xelkekî ku em pitir lêk nêzîk bin. Wekî cenabê te gotî îşşallah berî çend heyvekî dê berhemî vê bînin. Tu bêjî ev her pêngavên êkê bin yên dîtina vî berhemî, lêk nêzîkbûna layenên siyasî. Belê bo çonêt min dîtina min vî rengê te îşaret pê day. Çunkî me zanî nûke di Parlemanê Iraqê de ne hemî ehzabêt şîî digel Dewletil Qanûn ewa dijî me, ne gel Hizbit De'we ne ewa dijî me. Ewan jî divêt ji vî rengî ji vî babetî derkevin û destê xwe bikin destê Herêma Kurdistanê de bi duristî bo çonêt min ez hêvîdar im ku em bigihin qonaxekê gel evan ehzabê siyasî ew ê noka 17 sedê bo me pesend kirîn ew ê gel me rawestayîn tesewir bike em sed û em 65 bîn bo me 146 hatin. Ev jî nîşanek e, ev jî elametek e, serkeftinî ye, ev elametek e, efkarê divan, hizrê divan, boçonê divan wê dihatîn guhartinê heta heddekê li gel Herêma Kurdistanê. Zor çend e. Mamosta dayê me berev dîmahêkê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahêkê hebî şeyî kerem key. Em peyva min a dûmeyekê em dibêjin xelkê me yê Herêma Kurdistanê înşeallah rojê êt bên êt nêzîkên em dê misteheqatê wan we hiqûqê wan hema zivirînên bo xelkê xwe û ez li wê bawerî me ev e dê cêbecê bit piştî bo cehatî pesendkirinê bila li hîviyê bin em gelek hewl didin bo xelkê xwe em neçone Bexda bo ku em meaşekê bistînin yan em bo hindek musteheqata nexêr endamêt perlemanêt me êt kurd gehiştîn wê qonaxê ku Herêma Kurdistanê musteheqatê wê wê dê natîn ber çavê xwe û tiştê serekî ye pêş çavê wan in ku em xizmeta miletê xwe bikin, em di xizmeta wan de bin, belê ez li gel wan im, em nokê di qeyraneke aborî de ne, di kêşeke darayî de ne, ez li gel wan im, belê rojê çune mane, rojê nêzîk bin bo berjewendiya Herêma Kurdistanê. Zor zor spas mamosta ku tu ev rû ke mêvan bûy gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka evrûkeya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hîvî dikem em çiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bigeyn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin tam bi xatira we.